Tevgera Ciwanên Şoreşger li bajarê Amûdê lîgeke fotbolê ji bo saziyên Rêveberiya Xweser bi navê Şehîd Hogir Dirbêsiyê û Xalid Ebdulqehar organîze kir. Lîga fotbolê doh li lîstigeha Ciwanên Şoreşger bi lidarxistina du matçên di navbera tîmên YPG û mamosteyan de her wiha tîmên trafîk û polîsên leşgerî re dest pê kir. Di matça yekemîn ya di navbera tîma YPG û mamosteyan de tîma YPG bi çar golan li ser tîma mamosteyan bi ser ket. Maça duyemîn a di navbera tîma trafîkê û polîsên leşgerî de jî bi encamekê wek hev ku her du tîman du gol bi dest xistin bi dawî bû. Endamê Ciwanên Şoreşger Şemal Osman da zanîn ku di navbera lîgê de heşt tîm beşdar in û dê lîga şeş rojan dewam bike. Dewrî ser navê du şehîdayê, Şehîd Hogir Dirbêsiyê û Şehîd Xalid Ebdulqehar. Bernamica me yî dewrî rojê du ferîqe dilîzin. Ji xwe îro ferîqê çar ferîqê bilîzin. Ferîqeya a wil îro di mibaret saet çar de yî. YPG û mamoste ne, dewrî yê mesesata yî û şirta eskerî û trafîk in.